Vê mijarê gerem binirxînin. Rewşa pêkanîna destûrekî nû bo Tirkiye got ji alî Serokkomarê Tirkiye ve hate rojevê. Wahab Coşkun mamosteyê zanîngehê ji rovekarê siyasî ji Diyarbekirê li gel min e. Dembaş kekê Wahab, kek Wahab behsa reforman de hate kirin. Reforma dadweriyê, reformên din, yekîtiya Ewropa li hêviyê bigo behsa reforma bêkirin, pêngav bên avêtin. یک سر و کماری اردوان روژه گوهران نه بحثا دستوران نو تکرن گلو اف یکش چه اگری و هات پیش نرخاندنات چاوای بریز جوش کن Dembaş Keke Cemal ve got Türkiye mehki dümeher bir reforme radı bir reform ürünü dikir reform fakat hatta iro der hakkı reforme de agahdar jin nebu kes hina planavan proje vani reformi hina nahati rojevi teni peyvavi heyi Erdoğan ankajı jibo destura ki nü via ani rojevi eji verdi fikrim yani via ihtimali ki mezini jibo rojevi goher bu goherin vi peyve ani zaman çünkü gelek zahmet yani goherandına destura nüh yaji çekirna destura nüh gelek zahmeti beri her tişti evki MHP AK Parti u MHP her du teni nikarın vi desturi bu goherinin gerek ji muhalefeti destek bilin fakat ji bo ji muhalefeti destek bilin beri her tişti ji sistema hükümeti evi bu goherinin ya der hakkı da gerek fikre xuzelal bikin çünkü AK Parti u MHP her du ji 4 sal beri destur goherandın o derbasi sistema serokati bun fakat muhalefet jibere hatta iro jidi jivi sistemi sekine dibe gerek em via bu goherin disam ve gerin parlamenter sistema parlamenteriye iro min daxuyaniya Bahçeli mezekir Bahçeli der hakkı via de işareteki nabi nade dibe sistema başı fakat inki tengasiye vi hem karın via ortaya rakın jibo via em destura nüh çe bikin. Eğer ez verdi fikrim yani eğer AK Parti u MHP jibo goherandına sistema hükümeti behevdu nekin o muhalefeti hevkari ki nekin destureki nühlü Türkiye avakırna ve gelek zahmeti. Keke Wahab nuha beguman psporya tedbîwarî de ye. Desturên nû bigiştî bi taybetî welatên ku ber bi pêşketinê ve diçin di nav xwe de naverokên demokratîk divê hebin, divê ber bi pêşbûnê ve biçe. Lê ger em van her du partiyan bigirine destan ha sekna AK Parti û MHP partiyekî konservatîv li aliyê din partiyekî nîjatperest, partiyekî ekstrem, partiyekî êrîşkar wekî MHP. Li aliyê din partiyên opozisyonê ku xwe wekî sosyal demokrat bi nav dikin, HDP got partiyekî xwe nêzîkî Kurdan jî hesab dike herçend dibêje ez partiyekî Tirkiyeyî me. Partiya Gelecek Partisi, Partiya Deva ku opozisyonekî demokratîk dixwazin dest pê bikin. Yani çawa çê dibe nîjatperest konservatîv daxwaza desturekî nû bikin ê din opozisyon dişî derkeve. Nirxandina te divê derbarê de gerbigirin. Yani Keke Cemal evet çava metodeki kabul bükün goravya gerekmeli bir fikri. Eğer Van Ankara'lı parlamentoya Türkiye Penç Hep Partiye'nin, Penç Hep Xudiye Grup Partiye'nin 2011 de pişti hilbijartına 2011 jî bu destureki nüh parlamento hevda buxu livra ver metodeki takip kirin ji her parti duhab endam girtin o goravi komisyoneki avakirin servi komisyonu peyvin hatta gelek xal jî bi hevdure yazıkirin nifsandın fakat pişti hevdune kirin o vi hevlavan vala derbas bu. Eğer disa metodeki var bimeşinin yani her partiye nunere her partiye de komisyona de hem üç ağay karın var mesela ber freyi behevdure münakaşa bikin o servi ji nüh haleki binefsinin fakat eğer vi kanuna destura nüh teneci Ali AK Parti u MHP benefsandın
ez bawer dikim jiviya de ji alî mahfê, ji alî azadiyê, ji alî demokrasiyê gerek em pir hêvîdar nebin. Çünkü hatta îro ji 2017 hatta îro wexta em hem li fiiliyeta AK Parti hem jî li teoriya AK Parti û MHP mêzedikin em viya dibînin. Ji bo kanûnê bingehîn sistemekî demokrat ava bike du heft lazım e. Yek gerek kada mahfê mirovan zêde bike, a du gerek azadiya dadgehê nas bike, azadiya darastinê nas bike. Em vana her du jî desthilatiya AK Parti û MHP de heta îro me nedît. Ji bo wî eger tenê her du partiyê kanun destureki nüh benifsinin ya ji destureki nüh peşniyara bikin jiviya ji ali mahfê ji ali devleta hukukê ji ali demokrasiyê ez bi xwe pir hêvîdar ninim ez viya gelek zelalî bêjim fakat eger li parlamentoyê her parti TKV komisyonu vana niyare xwe bînin ziman libra belki mutabaqatekî belki hemfikirîkî derkeve fakat ji her du desthilatdar partî wer ji bo azadiyê tiştekî dernakeve. Kekê wehab niha Tirkiye ev 100 sala xwedî desturin, desturê ku nêzîkî welatên Rojava jî bi taybetî lê yani kesên ku li Tirkiye dijin jiyana xwe li Tirkiye derbazkirine dizanin ku ji hiqûqê zêdetir konjüktür li Tirkiye biryar dane. Yani hiqûq destur bûye lê biryarên ku dadgehan wergirtine, biryarên siyasî bûne, li gora konjüktûrê bûne. Niha gava ku mirov rewşa Tirkiye cîhanê temaşe bike. Li aliyekî daxwaza peywendiyên li gel Yekîtiya Ewropa li aliyê din hatina desthilata nû ya Biden ya Amerika gelo Tirkiye dixwaze vê konjüktûrê de ji xwe re cihekî peyda bike ji bo vêyekê dest bi xebatekî wiha bike. Yani fikirandina te çi ye kekê wiha? Yani tabii Türkiye konjüktüra dünyayı mezedeki goravi konjüktüreci gavye xo davejin. Mesela so vi 4 sali davi vakt emle mezedikin jiyekiti Avrupa gelek durketina Türkiye hem ji ali abori hem ji ali siyasi Türkiye ile istikrar nani. Fakat dümehe semehe endibinin vi siyaseta xoji duxazın bu goherinin. İşareti germ dedin yekiti Avrupa ve dibin em peşeroja xwe de Avrupayê de dibînin em diyekîtiya Avrupayê de dibînin. Fakat livra ve tenê peyv çare nini ya jî tenê peyv qîm nake. Hûn li alîkî hûn bêjin em peşeroja xwe de Avrupayê de dibînin viya tiştekî başê tiştekî rastî gelê Türkiye jî viya dixwaze. Lêbelê li alî dinê hûn mesela dadgeya Avrupa biryar dedi hûn vî biryarê nayînin jî wî çaxê livra tenakuzekî mezin derdikeve. Wî çaxê kesî van peyvê ve bi bawerî lê mêze nakin ya jî bi samimiyetê lê mêze nakin. Ji bo wî Türkiye gerek hem siyaseta xwe ya Avrupayê hem siyaseta xwe ya Amerîkayê ji ber çav derbas bike û livra guherandinekî gerek mezin bike. Rast konjüktür tişteki gelek mühimi ji bo Türkiye, ji bo siyaseta Türkiye. Lebeli desthilatdariye Türkiye ya jî siyasetmedarê Türkiye beri her tiştî gerek ji bo gelê xwe bifikirin. Yani vî gelê wan daxwazê wan ji alî azadî heye, ji alî aborî heye, daxwazê wan ji alî siyasî heye, gerek wan daxwaza bibînin goraviya siyasetekî bimeşînin. Ez tiştekî dilê divî warî de dixwazim bêjim. Mesela Erdoğan vî mijarê çima îro anî rojevê li alî dinê gelek daxwazenin van daxwaza ji bo van daxwaza siyasetekî nikarin çêbikin ya jî siyasetekî nikarin têxin meriyetê viya îjartînin rojevê ser vî mijarê dixwazin hinkî dinê gel münaqaşe bike ser viya genge şîkî derkeve lêberê vana çare ne reform jî were bu vî peyva reform jî were bu em ê ewkê jî bibînin em ê vî destûra nû jî bibînin yani gora tenê bi peyvê Türkiye nikarir livra yeksanekî bibînin ne li hundirê xwe ne jî bi tekîliyê xwe ya Ewropa ya jî bi tekîliyê xwe ya Amerîka. Kekê wehabekî te anî ziman niha destûrên welatan jî divê li gor rastiya wan welatan bê formûlekirin bê
نویساندن دوی چرچوه دبه نوها گاوا گمرو راستیا ترکیه دگری دستا 25 میلیون کرد لباکوری کردستانی لی ترکیه ممکنه لی ترکیه دستورک بیدانین دستورکی نوجید سال 2021 ده هو راستیا کرد پیگاه کرد ناسنامه کرد پاش گوه بخواه نه ناسه یعنی او دستور چند راستیا وی ولاتی ifade که برێژۆش کێکی ئیرۆ من داخوایانیە باخچێلی وەختا مێزە کرد زاتەن باخچێلی بەرێ هەر تشتێ دخوازی ڕیا بگرێ یعنی دەبێت تورکیە سۆر خەتێ سۆر هەنن گەرەک کەسی وان خەتێ سۆر ئیهلال نەکێ وەختا هون قانونێکی نوح دنووسین veya هون دەستورێکی نوح دنووسین گەرەک هون سەرماسێ ڕونێکین هەر کەس داخوازە خۆ بینی زمان گۆراوی هون ژوورا متابقەتێکی دەرخەن بەرێ vê متابقەتێ هون خەتێ سۆر تێخن ئۆرتێ ژڤرا تشکی دەرناکەوێ وەختا ئەم لە پرسکرێکا کورد مێزە دەکەن لە تورکیە ژێ 3 ساڵی بەردەوام دکە حتا ئیرۆ لەبرا داخوازێ گەلی کورد هەنن یعنی زمانی خۆ دخوازن چاندا خۆ دخوازن سیستەما خویا دەسەڵاتداری نوح دە تانزیم بکەن vana her daim tinin zaman. Heger hun vana destura nühte nebinin. Gora via sistemeki ava nekin. Üç ağı ne vi perskileke ji ortaya adıbe ne van daha fazla ji ortaya adıbe ne ji destura nühte çare nü. Jibovi eğer Türkiye birasti destureki nüh benefsini gerek van ezberi xuguştik ji beni aliki dini o gora siyaseti gora da fazla vana çareser bike vana benefsini vana de destura nühte ci bide vana. Mesela hemvelati huni çava tarif bikene. O vi hemvelat tarife hemvelati evi kurda texna xuya ji evi der ve değil. Hatta iro desturi Türkiye'den mezedikin hemvelat tarif kırna hemvelati kurda ji der ve hiçti. Ya psikolojik mezini ya ji reveberiya herem evi çava bebe. Huni çava reveberi ki digrin berçave xu. Vana eğer hun bizelali neyin ortaya hun bizelali vana der hakkı vana da münakaşe ki ne meşinin jura çaresertiki de çe nabe peyda nabe. Tene huni destureki nühbinesinin vi destureni texin meriyeti fakat via perskrek çareser nakı. Jali keke duhazım tişkidine bejim destur gelek mühime eğer hun destureki bir demokratik destureki hukuki destureki ser azadiya siyasi benefsinin viyajı bu reveberiya gelek mühime fakat tene desturji van perskireka jortera nake gerek hun fiiliyata xude hun tatbikata xude ji vana bininci yani desturi nefsan değil fakat hun tatbikatı de viyaneninci evji perskireki mezinler dixorte spasiyatet ki muhaf coşkun ما موسیقی زنینگاهی شروع و کاری سیاسیش دیار بکری ترگلم